Bînerên hêja hunermend Berhîm Raman hunermendekî Kurd e ku li Swêsra niha dijî. Lê belê proja ku wî heye bi navê Rizîbûn ku li bajarê Diyarbekirê, Amedê dest pê kiribû û niha ew proja xwe berdewam dike li Swêsra tevî ku ew penaber e lê belê dixwaze ku wê proja bigîne dawî û di nav re jî çîrokê Kurda, çîrokên xemgînî, çîrokên evîndariyê û dûrbûn û xerîbtiyê di wê berhemê de bîne ber çavan. Berhîm niha mêvanê bernama me ye. Berhîm Raman gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Spasdar im mamoste ji bo ku ew min gazî vê bernama hunerê kire spasdar im. Gelek spas. Berhîm ez te ji mêj de dişopînim. Projak te bi navê Rizîbûn heye ku li Amedê li Diyarbekirê te dest pê kiribû û tu niha jî li Swêsra wek penaberekî tu li wê de yî lê belê hîn jî tu ser dixebitî tu dixwazî vê proja berdewam bike. Ew proje çawa yê? Yanî ez dixwazim hinekî wilo tu ji me re şirove bike li ser çi hatiye avakirin û tu dixwazî bigihînî kwî de ew proja ku tu ser kar dike? Anha ku karê ku ez çê dikim zêdetir bi ser mîdyomên xerabûyî yî. Ji ber ku di ji ewil de min karê xwe weke bi bi reng û reng çê dikir, cûr be cûr çê dikir lê min xwest ku ez yanî pirsyariyê zêdetir bibim li ser ku ew travmaya kurdayetiyê ji ber ku ew tiştî ez nîşan bidim hewce bû ku ez ji mîdyûmên xwe yanî weke ku materyalên xwe jî li gorî mijara xwe zava bikim û biguherînim. Bi destpêkê min boyax wisa li ber xerakirinê kir yanî min boyax xera kir bi oksîtê lê ew zêdetir kêrî min nehat. Piştre min weke zîftê bi kar anî yanî weke rengên petrolê bi kar anî, weke rengên bronsa kesk yan rengên zingarê yan jî yanî cûr be cûr bi rengên wisa şewitî me bi kar anî. Mijara min wisa dest pê kir ji ber ku mijar li ser travmaya kurdayetiyê bû, zêdetir min medyumê xwe guheran bi rengên xerabûyî, bi medyumên zingarî, medyumên ku kevs girtî. Zêdetir min wisa meşand. Belê. Belê tu dixwazî niha tu li Swîsreyê yanî wek min pirs kir jî tu dixwazî bigihînî kû de vê projehanê? Yanî tu him proja kunerî yê him jî wek te diyar kir mebestek te jê heyî mebesta ku tu hinek tiştên Kurda bîni ber çavan. Tu dixwazî bigihînî kîjan astê yanî tu plan heyî ku tu bigihî ciyekî û tu lê rawestî yan tenê wek projayekê ku tu ser kar dikî tu berhema diafirînî tê de? Yanî mebesta min ji vî karî ew tişt e ku ez dixwazim ku bê nasîn yanî di nava civaka Kurd de travmayek bi navxweyî heye. Yanî ev timî dubare dike ev travma di her tiştî de xwe diyar dike. Zêdetir ez dixwazim ew paşxana wê bikolim yanî ev travma ji çi dest pê dike û sedem çi in ku ev travma yanî hîn xwe dubare dike. Ez dixwazim yanî ew pirsyariyê zêdetir bibim ser wî hişî di yanî em civakek ku zêdetir bi bi êş û û yanî bi kulan em hatin mezinkirin yanî çi di stranê me de çi di şahiyên me de di her tiştê me de jî tiştekî ku wisa wek gilîkirin heye yanî wek êş heye ku her tim ku em xwe weke bindest hesab dikin lê ber vê bindestiyê jî de yanî tekoşînek civakê jî heye yanî dixwazin ku bigihêjin mebestekê tiştekî bi ser xwe de bavêjin yanî ez dixwazim ku zêdetir pirsyariyê bibim ser vê mijarê de ku travma ji çi dest pê dike û zêdetir tadê li çi dike yanî psîkolojiya civakê dike psîkolojiya zaroka dike yanî ev pêşeroj xwe dubare dike. Belê. Ez dixwazim pirsyariyê bibim ser wî îşî de. Belê. Tevî got penaber e lê belê tu çalakiyê xwe te te nesekinandî, tu her dixebitî. Te tu beşdarî festîvalekê bû li Swîsra bi berhemên xwe û ev proja xwe jî te anîbû pêş. Ev festîval çawa bû hinekî û em bêjin çawa xelkên ê ku dihatin serdana wê pêşengehê yan vê festîvalê dikirin, hunermendên ku bi te re beşdar bûn çawa li karê û xebata te dinerîn ku tu behsa tiştekî gelekî xwe cihî dike, girêdana wê gelekî bi civatek gelek taybet heye. Ne em bêjin vekirî li pêşiya her kesî çawa bû? Yanî ev festîvala ku ez beşdar bûm navê wê Înaf e, her sal li kantona Zurîh çêdibe. Ez jî bi ser navê ku penabera beşdar bûm. Min xwest ku ez pêşengaha xwe li wir vekim. Di vê beşdarbûnê de yanî min gelek yanî tiştên nuh jî dît di vê beş di vê festîvalê de. Ji ber ku yanî kesên ku çav vê xebatê keve ketin zêdetir bala wan çûye ser ku paşxaneya ku em nabînin çi diqewime. Yanî tiştên ku min di enstalasyonê de jî diyar kiriye ku weke valîzekî yanî valîzek di enstalasyonê de bûye wek sembolek, wek metaforek penabertiyê yanî valîzek riziyayî ji bo min ez bêjim ji ber ku ez weke penaber yanî ez hatim heta îroj ji bo min bûye wek travmayek yanî paşxana min gava ku ez çav valîzekî dikevim valîzek ji min re tê mana ku edî Ez ê dîsa bi cihekî din de herim yanî cî war nediyar e. Di nava vê enstalasyonê de jî min xwest ku req an jî kûsî bi kar bînim ku di nava avekê de fetisî ye. Yanî kûsî ji bo min îkonek yanî sembolek penabertiyê ye yanî mal li pişta wî kûsî ye pişta wî kûsî ye ku Yanî cî war ne diyar e ku tim di di hedefa xwe de dimeşe. Yanî bêjin wek penaber e, mala wî li pişta wî ye. Ez zêdetir wî ajalî girêdayî penabertiyê dikim û wisa dest pê kir. Min di enstalasyonê jî de diyar kiribû ku yanî ew kîso req yanî bi ser piştê bi mirî min hatibû yanî bi cî min bi cî kiribû ew tiştî. Yanî cîkirina wî tiştê ku req an jî kîso ne gengaz e ku di nava avê de bifetise. Yanî ew di valîzê ku heta serî de xetimiye bi avê tije ku min xwest balê bikişînim ew ser behrê ku li Behra Spî li alî Yewnanistanê ku penaberên ciwan ên ku jin ên ku yanî di vê demê de jiyana xwe ji dest dane min xwest ku balê bikişînim ser wir ji ber ku rek kîso ne gengaz e di nav avê de bifetise lê tiştekî sedemek heye ku ew bi ser pişê de bi kuştî di nava avê de ne min xwest ku ez bêjim paşxaneya vî tiştî ne Tiştê ku li holê ye, tiştê ku paşxaneya wê sedemek bûye ku kuştina vî tiştî çêbûye. Zêdetir bi ser wî tiştê bû. Belê. Berhîm tu li ser karê te karê nûjen diyar dibe. Yanî li berhemê te de te gelek tiştên ê em bêjin di hunera nûjen de tu bi kar tîne. Tu wêneya carna kolaj bi kar tîne, carna installation tu bi kar tîne, tu tiştên wek te anî ziman jî tu got hinek materyal yan alavên Cuda cuda tu bi kar tînî da got berhema xwe têxe rengekî nû ku derbasî em bêjin jiyana hunera nû bibe. Lê belê mijara te mijarek kurdî ye. Yanî her tiştê te tu çê dike, cilûbergê kurdî dwêneyê te dixwanê dike, em bêjin tiştên fentazî, suryalî, em sembolîk di karê te de hene. Lê belê ew tişta kurdatî hîn tê dimayê. Ew çima tu Çima çê dibe û tu çawa kari li hevdu siwar bikijî? Yanî ew giranîkê nade hunera te, berhema te, ew em bêjin mijarên kurdî yan kêşeyên kurda got berhemê te derkeve. Yanî ya bi rastî ku ew yanî tiştên ku min jiyaye, tiştê ku ji min ji çanda xwe stendiye, min ji derdorê stendiye, ji malbatê stendiye, yanî weke Sembolek folklorîk dikeve nav karê min de jî, yanî xwe di wir de jî diyar dike. Ez nikarim bê wan sembol û metaforan xwe bi şiklekî din nîşan bidim. Yanî ji min re bûye wek deqek yanî zêdetir yanî bi wî havî bi wî hawî jî ev teşe xwe ava dike yanî bi her şiklî xwe ava dike car caran bi reng ava dike car caran ku Yanî bi bi şiklên ku portreyên ku matmayî mane ku weke ku hîs tune bi hîs maye yanî hatiye hatiye dagirkirin hatiye bindestkirin zêdetir bi ser wî tiştî çêdibe ji ew jî paşxaneya min e yanî paşxaneya min ê kurdayetiyê ye zêdetir bi ser wî tiştî ye. Bilin niha tu li wê de li Swêsra dijî wek penaber. Em bêjin ev demekê çend salê dawî gelek ji hunermendên Kurd li Ewropa bi cî bûne. Li gelek welatên Ewropî bi cî bûne û em dibînin jî wan dişopînin ku kara dikin, çalakiya dikin. Tu çawa dibîne ev çalakiyana li gor nerîna te çalakiya hunermendê Kurda li Ewropa bi taybetî jî ku deriyekî neh vedikin ji bo pênasîna Kurda, civata Kurda bi xelkê din. Tu çawa dibîne karnî kêrhatî ne, baş in, ciyê xwe digirin ji aliyê teknîkê ve û ji aliyê mijara wê ve jî? Yanî ez bi kar û xebatên wan ez bi şanaz im ji ber ku tiştên gelkî gelkî hêja ez dibînim li Ewropa qada ku Kurd tê de nin û dixwazin hunerekê tê de ava bikin. Ne tenê ku yanî ez bi vî tiştî bawer im hunermendê Kurdê ku li Ewropa dijîn ne tenê yanî cihî ne yanî ku zêdetir wisa bi gerdûnî ve jî xwe ava dikin yanî xwe nîşan didin. Ez ji wî hawî ez bawer im ku siberojî dê bêtir pêş keve. Yanî gelek xebatên ku ez diecibînim hene yanî li çi li qada Ewropa be çi li Amerîka be çi li Kurdistanê be ez baş dibînim û gelek jî serkeftî ye. Belê. Ez bêjim tu ji bo pirsgirêka Kurda Niha tu keseke ji wan kesê hunermend ê got tu dixwazî wê pirsgirêkê derxîne. Wilo li gor tecrûba te huner em bêjin çand, kultûr ewana dikarin bi rastî jî yanî nasnameya Kurda zelal bikin, Kurda ji ew qada ya çerçewa siyasetê derxînin, berhem û hunera Kurda bidin pêş. Dikare wî tişta bike yan dimîne ew tiştan, ew xebatên han xebatên kesayet in yanî bi serê xwe ne. Yanî li gor nerîna min teqez dibe yanî tiştekî wisa ye lê zêdetir ku bi ser polîtîk em binerin huner bi xwe polîtîk e û tu kurd be ji xwe 100% ew polîtîk e yanî kar û xebatê te her tim polîtîk e ku tu li çiyayê Kurdistanê ku tu yanî gulên wê û darên wê jî nîşan bide xêz bike ev jî paşxana wê de polîtîk heye ji ber ku Çiyay û darên Kurdistanê, gulên Kurdistanê hemî hatine şewitandin. Tu xwe bi ser wî xêzê de, bi ser wî hunerê de tu bi razber jî nîşan bide. Ew jî bi min polîtîk e. Lê zêdetir ez ji wî tiştî hez nakim ku zimanê hunerê vegere propagandayî. Yanî propagandayî tu car ne bi kêrî hunerê ve tê, ne bi kêrî ku hunermend ve tê û bi rastî ez weke huner jî Naxwazim bibînim tiştên ku bi bi zimanekî propagandayî xwe nîşan dide, wisa bi radîkale xwe nîşan dide, bi zêdetir ez bawer nakim bigê tu astê. Yanî li gor nerîna min çixwaz ku bi polîtîk û bi zimanekî yanî bi zimanekî ku her tiştî raxe ber çav, çi li paşxana wê, çi li pêş û çi tiştên ku qewimî heta îroj derketiye holê, Yanî wî hawî bê meşandin wê bêtir bi serkeftî be û yanî tiştekî ku ez bêjim wisa ye. Belê. Ji bo xelkê yanî xelkê Kurd, miletê Kurd ji bo partiyên siyasî ê ku niha rêvebertiya xelkê miletê Kurd dikin yanî doza wan didin pêş gelek rexne carna tê gotin hunermend taybetî dibêjin civata Kurda piştgiriya hunermenda nakin. Partiyên siyasî, em bêjin rêveberiyên siyasî piştgiriya huner û hunermendê Kurdan nakin. Tu çawa dibîne ev pêwendiya han û heger em bêjin li gor te jî yanî heger nerîna te jî wisa be çawa çareserî heye, çawa yek kar bigê çareser pêwendiyekê ava bike da ku ew huner, ew hunermend ji aliyê xelkê xwe ve, ji aliyê partiyên siya rêveberiya siyasî ve piştgiriyê bigirin û bibin beşek ji wê xebata a civakî ve. Yanî zêdetir huner nakeve çarçovakê ku tu bêje ev zêdetir ser bandora ku partiyên siyasî yanî têkeve ku di bin destê partiyên siyasî de ew huner bi zêdetir dikeve çarçovakê yanî ev diyar e ji ber ku zêdetir Yanî dixwaze ku bi zimanekî propagandayî tevbigere. Yanî ji xeynî kurdayetî ji xwe zaten hunera ku tu dike hemî kurdayetî lê têkeve di bin destê çin kesên saziyan de û kesên partiyan de bi zêdetir li gor nerîna min. Ew huner dikeve çarçovakê û di ji wê çarçovê nahê li derkeve. Ev ji bo hunerê jî yanî rêyek pir şaş e ku tu tu wê têxe çarçovakê di çarçovakê dibêle. Ji bo min huner azad e û du dawî lê tune ye. Tu nikare pêşiya hunerê qut bike. Eger yanî mebest ku bi zimanekî propagandayî tu bide nîşanî wan, yanî edî ew ne huner e, ew tiştekî din e. Yanî ew amûrek e ku tu pê berjewendiyê xwe dimeşîne. Edî wisa yanî ez karim wisa pênase bikim. Belê. Ji bo paşerojê Berîm çi li pêşa te heye? Niha tê wilo ew proja xwe tu berdewam dike. Bêjin rojên tê niha tê hêdî dî bi cî jî dibi li wê de. Ez bawer dikim atolya te jî li wê de heye. Tu kar dike. Dixwazim nas bikim ka çi li pêşa te heye. Rê li wê de li pêşa te vekirî ji bo tu hinek gavê din bavêje, xebatên nuh bike yan jî zor û zehmet e? Yanî destpêkê de dîtina atölye ji bo min zehmet bû lê yanî tu penaber bi zêdetir ji xwe zehmet e ew tiştekî din e. Lê min çend alternatîf ava kir yanî ez bi kesên Swîsrî re axivîm yanî ji wan bên yanî anarşîst in cihên dagir dagirkirî hene îşxal hene otonomîst hene zêdetir tekiliya min bi wan re bû Min daxwaza atölye ji wan kir. Ji ber ku ez penaber im û zehmetiyek li hemberî min hebû yanî min nikarîbû ku xebatê xwe di ciyekî di qadekê jî di ava bikim. Yanî ev xebata ku herî dawî min ava kir jî yanî avahiyek dagirkirî bû ji alî otonomîstan û ji alî anarşîstan hatibû dagirkirin. Wan piştgiriya min kir ji bo ku ez vê hunera xwe li wir ava bikim. Belê. Ji bo rojên tên me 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 pirs ew pirsa jî kir çi li pêşa te heyî projeyê te çi hene di nav destê te de? Anha ku zêdetir ez dixwazim ku bi ser mijara xwe dîsa berdewam bikim lê piştî ev mijarê de ku ez dixwazim bigihêjim astekê ku rê ji tiştekî re bigirim. Yanî rê ji ku ji van travmayan bigirim. Yanî ku gava ku bûyerek diqewime ku me hay jê hebe ku ew bûyer ji bo Kurda, ji bo civakê dibe wek travma. Yanî ku ji nav malbatê de, ji nav dost û hevalan de ez dixwazim yanî çav bidim ser wî tiştî de ku êdî ew bê pênasekirin ku yanî çend tiştên ku civakî hene mere zêdetir rê jê re negire ji bo ku ev sib na du sib nebe travma yanî zêdetir ser wî tiştî ez dixwazim vî tiştî berdewam bikim ez ez yanî pirsyariyê zêdetir bibim ser wê agahiyê ku hay jê hebin ku ev travma em jî em di vê çerxê de ne û ev travma bi me jî tê zîvrandin wisa yani ez dixwazim bal bikişêm ser vî tiştî de. Belê. Gelek spas hunermend Berhîm Raman ser vê derfetê û ev parvekirina te bi hin xebatê te jî hin jî nirîn û bûçûnê te derbarî hunerê de serkeftinê ji ser dixwazim her şad be. Spasdar mamoste. Bijî.